Yê li te re bêje bêbextê bi gotina Xwedê bi qewlê Hezretî Pêxemberê yê de bê ti kerîm nayê ti were mo eyo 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 ala em derê ê wê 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 zalimê ti dînê. Ev der welatê xerîbiyê ye, bajareke dûrî Kurdistanê ye, lê dengeke resen ê kurdî her lê bilind dibe. Bajareke nêzîkî 1500 kîlometreyan ji sînorê Bakurê Kurdistanê dûr e ku dikeve ser Deryaya Egeyê. Bajarê Îzmîrê yê Tirkiyê ku hejmara wê ya giştî nêzîkî şeş milyonan e, nêzîkî milyonek û 500,000 Kurd lê dijîn. Tevî ku nêzîkî 100 sal e Kurd çûne wî bajarî, dest ji çanda xwe bernedane. Kurdên li Îzmîrê bi berhemên xwe û çanda xwe têne naskirin. Bavê Huznî sarê beso wekî çeka ber bera me. Kurd li Îzmîrê tenûrên Kurdî çêdikin û sûdeke mezin jî digihînin aboriya wî bajarî. Em ço hewkî qîzê keşîşê nêsrûhane gelo tu mehe çora kîjanê xwe re dihewînî. Ji salên 1930an ve ango piştî serhildana Agiriyê hejmareke zêde ya xelkê Serhedê çûne wî bajarî. Beşek ji wan jî piştî şewitandina gundên wan a di salên nodî de koçber bûne. Lê dengbêjî jî weke hêmana sereke ya jiyana wan maye. Erê wela sebrê qurban gelo kaynî şore çima wisa wî şirînê wê de. Erê bira min ê bi herkaniya çima wisa vanîne wê de. Bê bîstina min bîst û hat welatê me kula welatî jêrîne wê de. Ez ê destê dîlbera xwe bigirim bi navê derîne. Agir mala kê bikeve kê here kê bimîne wê de. Erê wele xema min dîlbera nîne wê dîlber. Eya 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 erwayê dîlber. Bê wê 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 zalimê tu dînê. Ev du dengbêjên Kurd ji navçeyên Zêdkan û navenda Agiriyê ne, Dengbêj Qasim û Dengbêj Husên Çat. Tevî temeneke zêde jî bi dengeke xweş kilaman dibêjin. Zerê ve rêda ve rêda ve rêda kubarê kelê ve çavê ve teme. Zerî rêda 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 zerî konê bavê teme zerî rêda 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 kelê çavê te teme. Çavê ve teme zeriya ve artê ve dilê me têda zerî ve rêda rêda ve rêda zeriya ve artê dilê me têda zerî li bextê bavê ve teme. Li wan bajarên dûr Kurd li cem hev disekinin û pişta xwe bi hevdû girê didin. Ev der navçeya Basmaneya Konaqa Îzmîrê ye. Rûdaw bû mêvanê xelkê wê taxê û li gel vexwarina çayeke germ dîwana xwe bi kilamên Kurdî xemilandin. Bê qîza keşîşê nêsro bê bika keşîşê bêdro berebî Be dersê gundadan layıqê devê gedan gudan layıqê devê bavê Husnê bi sawarî beşo Şerîfê bira qela bê dünya ez kal bûme. Aman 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 dinê. Ji Mêrdîn, Qers, Amed, Agirî û çend bajarên din ên Bakurê Kurdistanê Kurd li navçeyên Qedîfeqele ango Mêrdîna Biçûk, Şêmikler ango Ameda Biçûk, Yamanlar, Qerebaxlar, Çamkûle û Osmangazî û Basmane û merkezê bicihbûne ku gora dengbêjê navdar Şakir ku weke şahê dengbêjan jî tê naskirin, li goristana taxa merkezê ye. male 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 madinê we Bavê Husnî Sarê beşo tu Qur'ana Muhammed ya he we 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 tu bihewînê we. Kurdên ku di destpêkê de bi tirs diçûn wan bajarên mezin, niha bûne pêkhateyeke girîng a wan bajaran. Piraniya wan jî dibêjin, li gel zêdebûna hejmara Kurdan, divê çanda wan jî bê parastin, da ku hem ji dêrê û hem jî ji mizgeftê nebin. Ango hem ji welat û hem jî ji çanda xwe bêpar nebin. Ava serê te da ser hola hola kezê zer şesawina te da ber hola hola kezê zer hola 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 kezê zer dêre çî tê komê zer hola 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 kezê zer heynana memkê sorî zer hola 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 kezê zer.